Belê em niha li Kenîse Meryem El Edrayê ne li bajarê Duhokê ku nivêja cejna Krîsmisê tê de birêve diçe. Ev e di îşev de duwem cejna Krîsmisê li vê kenîseyê birêve biçe ku nivêja yekê li demjimêr heft heta wekû demjimêr nehî şevê bû. Nivêja duwê li demjimêr neh dest pê kiriye û heta wekû demjimêr 12 wê ev nivêje bi dawî were. We dîsan subahî li demjimêr neh subahî spêdê wê nivêja sêyem li vê kenîseyê birêve biçe. Ev nivêje li 98 kenîse li sinûrê parêzgeha Duhokê hene ku 15 ji van kenîsan li senterê bajarê Duhokê ne. Li hemî van kenîsan îşev nivêja cejna Krîsmisê hatiye encamdan. Li beşek ji van kenîsan nivêjek ji beşek wan nivêjek heta wekû sê nivêja we hejmara nivêja li gor hejmara kinciyên ser bi wê kenîsê ve dihête guhartin ku eger hejmara wê zor be wê nivêjî êk an ku zêtir li nivêjekê bihête encamdan eger kêm jî be wê bi tenê nivêjek li wê kenîsê bihête encamdan. Li sinûrê parêzgeha Duhokê ku bi taybetî jî li vê kenîsê hejmareke zor a akinciyên vê gerekê ya bajarê Duhokê qesta vê kenîsê kiriye ji bo encamdana nivêja Krîsmisê ku li sinûrê parêzgeha Duhokê ku li hemî kenîsên sinûrê parêzgeha Duhokê em dişên bêjîn bi heman şêwe xelk bi heman şêwe qesta van kenîseyan dike. Li devera Berwarî Balak wek sinûre digel welatê Tirkiya nêzîkî 30 gundên Krîstiyanan hene. Li wê rê jî bi heman şêwe cejna ew ku nivêja cejna Krîsmisê îşev dihête encamdan û li Zaxo, li Akrê û her wesa li Mûsil jî divêt amaje pê bikem ku li wê rê jî bi heman şêwe li Mûsil li deşta Neynewa ku piştî êrişa DAIŞ ji bo ser başûrê ji bo ser bajarê Mûsil û deşta Neynewa 138,000 Krîstiyan awarê Herêma Kurdistanê bûn we beşek ji wan piştî berê xwe de Herêma Kurdistanê penaberî welatên Ewropa û Amerîka û welatên din ên cîhanê bûn lê beşeka kêm jî zivir piştî nemana DAIŞ zivir yani ji bo deşta Neynewa û ji bo bajarê Mûsil lê beşa here zora wan hêşta li Herêma Kurdistanê bi taybetî li bajarê Duhokê mane li ber wê yekê nivêja subahî demjimêrine HSPD li vê kenîseyê wê bi zimanê Erebî be hejmareke zora Krîstiyanên deşta Neynewa, Mûsil, li bajarê Mûsil li bajarê Duhokê akincî ne li vêre mane. Her wesa li sinûrê parêzgeha Duhokê an ku li zorbeya qeza û nahiyên ser bi parêzgeha Duhokê ve Krîstiyan hene an ku ji beşek ji gunde gunda gundên parêzgeha Duhokê Krîstiyan, Musulman, Êzidî bi hev re dijîn, bi hev re beşdarî di xweşî û nexweşiyên hevdû de dikin ku subahî jî wê ev cejne bi beşdariya Musulman, Êzidiyan di vê cejnê digel birayên Mesîhî an ku birayên Krîstiyan ev cejne bihête pîrozkirin. Em şên bêjin yanê pêkve jiyana olî li parêzgeha Duhokê bi êkcar bi hêz e ku hemî olên ciyawaz, Êzidî, Musulman, Krîstiyan di cejnên hevdû, di xweşî û nexweşiyên hevdû de pişikdariyê dikin. Piştî çend xulekekên din wê nivêja cejna Krîsmisê li vê kenîsê bi dawî were û piştra subahî jî li beşek wan kenîsan wê nivêj bihête encamdan li beşeke wan din jî nivêj nehête encamdan a ku wê her îşev wê nivêj bi dawî were û subahê rewrasimên cejna Krîsmisê wê dest pê bikin. Belê.